Amîn. Kenapa baik? Baba. Ev madalya ketim şampiyonluğu di sala 2015 de ew bilgî dan me. Ne ji bilgiyê min Sûrî ne. Em kickboxê bû. Şam kickbox zimanê Erebî. A MMA a şerê qefesê a min xocetiyê xoceyê şerê qefesê. Hinek bilgiyê min ê şampiyonluğê hem hinek ê qawişane hinek ê ê şampiyonan. Di hebê min xocetiyê ne. Şampiyon. Em sala 2012 em hatin. Em ji Sûriyê ji Hesekê hatin vê de ji ber zulma Esed reviyan. Şer çêbû, savaş nexweş bû, heyat nexweş bû, nexweş derbas bû. Ez wê de bedene tîm öğretmen bûm. Muallim bûm. Hem de spor saloniya me hebû, el wir xocetî dikir. Çaxaz hatin vir ez îş ez ketim îşê normal, tekstîla şoxlîm îşê normal min heyata xwe yaşamış kir. Bir de ez ketim hemaltiyê, vêga ez hemaltiyê dikim. Min îşê sporê min hinekî xocakî xocakî zehf delal bû, zehf yardım mir kir. Ez spor saloniya wî zehfî ez min li wir lîst wî yardım mir kir ez ketim dünya şampiyonasî. Di sala 2015 ez ketim dünya şampiyonasî. Car cî wî min derbas kir. Ez zehf teşekkür dikim wir. Me derece anî, üçüncü derece, derece anî di wuşu sanda sporê. Ew ji tarzê konfoyê zehf xurt e, tiştekî sporek xweş e. Vêga tiştê min dixwest ji Tirkiyê min dixwest yani min got ama wê kimlikê bidin me tiştekî yardimek me bikin em yani ser navê Tirkiyê bilîzim. Ez navê Tirkiye temsîl bikim dünyayê de spora xwe de. Ev istekam ev bû. İnşallah ji spora xwe devam bikim, ji spora xwe hez dikim. Li Sûriyê em kickboxê dest pê kir. Ez zarok bûm, ez oyuncî bûm, karatecî bûm. Şampiyonluğê min di kickboxê de hene, di Thai boxê de hene, di boxê de hene, dûz box. Ez min li wir xocetiya a a Thai boxê jî kir, a MMA jî, şerê qefesê jî min kir. Ez hîn genc bûm, ez xoce bûm. Ez zehf teebim ser xwe, ez xocetiya xwe xazamiş kir. Me xocetî şeş sala wan kir li Sûrî. Hîn genc bûm, xoce bûm, bor li oyuncî li dora min zehf hebûn. Ji me hez dikirin. Vêga li vir jî dixwazin ji me inşallah li vê de jî spor salonekê vekim. Ez dixwazim hinekî Tirkiye yardimê min bike, ge ser navê Tirkiye jî bilîzim.